Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê re min Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xwedê Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşewana, gelî xwişk û birayên hêja. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelî temaşevan û te de bi xêr hatin. Ser çavan hatin ehlen ve sehlen. Gelî temaşevana ev vîdeokek niha a beriya niha bi dîsê deqa du deqa çênebûna. Min niha vîdeoa min e dawiyê li ser PUBG'yê. Ew leyîstoka di telefona de PUBG û hinek leyîstokê dî jî weke wê hene. Wêdî milet xwe tê de winda kiriye. Weke esrarê û eroînê aqilê wa ji serê wa biriye. Min niha vîdeokek derheqê wê de çêkir gelî temaşevana dixwazim hûn herin wê vîdeoyê parve bikin, temaşe bikin û ji hevalê xwe re hûn bişênin. Gelî temaşevana. Ev nexweşiyeke wilo ye ev leyîstokê telefona û bi taybetî jî ev PUBG. Leyîstokeke wilo ye ji esrarê, ji eroînê, ji wan muxeddera, tiştê ku aqilê însanî muxedder dikin, aqilê wa serê wa dibin, tiştekî wilo ye Ku malbatê ji hev xira dike gelî temaşevanan. Ya û tu dimêzênî tu çê dikana, tu çê malbata, tu çê sikakê, tu çê ku derê ku heme serê xelkê di telefonê de ye. Li her derê heme serê wa telefona wa de ye û dileyîzin. Ya û mar û tûpişk bi wa ve bidin bi xwe nahesin. Agir bi malê bikeve bi xwe nahesin. Hişê wa di wê leyîstokê de ye. Aqilê xwe winda kirina. Mêrik wê werê malê ji îş û kar, wê werê malê û wê kevê pavçî de. Û wê pavçî bilîzê. Zarok, jin, îş û karê malê jê re nexema. Jina wî pê re xeber didê hes nake. Serê wî di telefonê de ye. Îdî ev nexweşî li zilama tenê xistiye? Na, ji zarokê heft salî heta 70 salî. Ê ku heme jê fêm bikî. Jin di malê de zarok li wê dê digirî çi bikin, malê xira bikin, çawa bikin jinikê nebihîştiya. Mêrê wê wê werê. Bi mêrê xwe re zeman naveqetênê. Zilam bi jina xwe re zeman naveqetênê. Jin bi mêrê xwe re zeman naveqetênê. Jinik eleqa xwe bi îş û karê malê nayênê. Îş kiriye nekiriye, firax şiştîne neşiştîne, xwarin çêkiriye neçêkiriye, zarok a çawan in çilo in eleqa wê pê nîne. Ev pîrek ev zilam wê xwe winda bikin. Wê jin û mêr wê kevine nav cihada. Jin û mêr wê razin. Ji xwe zû zû narazin. Got ketine nav cihê xwe de razan jî. Mêrik wê pavçiya xwe lîzê, bi jina xwe re xeber nadê. Jinik jî wê pavçî bilîzê. Ew jî mêrê xwe re xeber nadê. Ne mêr ne jin li hev napirsin. Pev re eleqe nakin. Yan jî gava mêrik kete xew de wê jin guhikê telefona xwe de yan wê çê odeke dinê wê bi pavçî bilîzê. Heta derengê şevê. Îşê jinikê nîne. Sibê li mal e. Mêrik wê kevê xew de, mêrikî betlandiya, mêrikî westandiya, mêrik û betiliya wê serê sibê li hefta wê herê îş. Ew ê ji xwe re razê, ê jinik bitr û betal e, li malê ye. Wê serê sibehê heta derengê şevê, heta dereng, heta ber serê sibehê mêrik di xew de ye, wê jinik kevê pavçî de. Aha! Ê serê sibehê wê mêrik herê, ê jinik maye bêxew, îdî wê jin têra xwe wê razê, heta nêzî nîvro wê razê. De îdî îş firax mane neşiştî, ew der mane neşiştî, îşê zaroka filan bêvan eleqa xwe pê nayênê. Ya mêze ne tiştekî wilo ya ji xeynî ku zerarê didê va tişta. Dibê sebebê ku îdî zilam bi pîrekê xerîb re xeber didê. Piştre ew zilam ji jina xwe sar dibê, îdî dil dikeve pîrekeke dinê, ew jina bi mêr di wilo heval nexwe çê dike di wê pabçiyê de ji mêrê xwe sar dibê. Ew jinikî dî ji mêrê xwe sar dibe, dil dikeve zilamekî dî. Êdî dilê xwe tavêjê wî, bi hev re xeber didê, heta wê xwe rût û tazî bike, cilê xwe jî ji xwe dike û fotrafê xwe ji wan re dişênê. Êdî pey re bi hev re xeber didin, ewil xeberdan, xeberdan, xeberdan. Wê bi hev re xeber din, piştre êdî bê kam fotrafa ji hev re bişênin. Wê wêneyê xwe, fotrafê xwe ji hev re bişêne, heta ew pîrek wê xwe jê re rût û tazî bike, fotrafê xwe jê re şênê. Heya mêrik jê nîna. Piştre wê dev ji mêrê xwe berdê û êdî wê herê pey wî zilamî bikevê. Mezina çi heramî jê çêdibin. Çi heramî jê çêdibin. Zilama eynî wilo pîreka eynî wilo. Zilam ji jina xwe sar dibe. Wê xweşiya ku êdî li ba jina xwe êdî ji jina xwe tehm kiriya êdî ji jina xwe sar bûwa wê xweşiya êdî di pîreke dî de dibînê. Ew pîrek êdî Xweşiya ku li cem zilamê xwe nabînê, xeberdanê şîrîn û xweş ji zilamekî dît bihîzê dibe ya û dibe wela ev şîrîntir e, xweştir e, ka îdî ez ê xwe gihênime wî. Lê belê wextê ku xwe gihande wî jî dîsa eynen wê wekê berê bê. Ava huzûr namênê, xweşî namênê, gelî temaşevan e, gelî xweşik û birayên hêja, ev pabçî, malxirakirina, malwêrankirina malbatê jin û mêr ji hev Didê berdan ji hev didê fitne û fesadiyê dikê navbera wa da. Yanî jin ji mêrê xwe sar dibe, mêr ji jina xwe sar dibe. Ev tiştê wilo zaf diqomin. Em bi xwe cana di sikaka re derbas dibin sê çar heb xort. Hê zarokê deh 12 salî ne ha. Ya û tê mêzênê ku li wê dê liv gihane heta 12 şevê heta yekê şevê li va sikaka ne. Em bi xwe dibînin ha gundiyê me ne, li gundê me heta derengê şevê xort in 12 13 salî ne. Naçine malê li wa cada li wa sikaka çi dikin bi pavçi dileyzin. Tu çê dikanekê xwediyê dikanê ya û îş bi muşteriyê xwe ve eleqedar nabe. Yanî xwediyê dikanê ye tu çê dikanê serê wî di pavçî de ye. Tu dibê ma filan tişt heye dibê te got çi hez nakê. Diçê wî tiştî tênê jî îdî pavçê de ye. Ya û ne dikandar îdî îşê xwe dike. Ne îdî Jin îşê xwe dike, ne mêr îşê xwe dike. Ev tiştekî zehf nexweşîke giran e gelî temaşevan e, gelî misliman e. Zehf malbat ji vê xira bûne, zehf zerar dîtine. Gelek jinika dev ji mêrê xwe qeraye, gelek mêrika dev ji jina xwe qeraye. Ev bi jina xwe re eleqedar nabin, bi jina xwe re xeber nadin, di wê pabçiyê de hevalna xwe keçikna çêdikin, pîrekna çêdikin, Wî dî dilê xwe di berdê wê keçikê. Ew jinik bi heval nav zilamî dî wê bi xwe re çêkê dev ji mêrê xwe diqerê û îdî bi wî zilamî re wê xeber bidê. Heta îdî wê dev ji mêrê xwe berdê. Wê bê yaw artıq jin û mêr hevdu tehm kirine. Îdî tişta ku tehm nekiriye meraq dike, şeytan pê şîrîn dike. Yaw dibê ka ev zilamê ha Xeberdana wî wela li xweşiya min çû. Xeberdaneke ku ji mêrê xwe nebihîştiye belkî ji wî zilamî dibihîzê. Ew zilam xeberdaneke ku ji jina xwe nebihîştiye diçê ji wê pîrekê dibêjê êdî pîreka wî li ber dilê wî sar dibe û ewa xerîb li ber dilê wî şîrîn dibe. Ew jinik mêrê wê li ber dilê wê sar dibe û ew zilamê xerîb li ber dilê wê şîrîn dibe. Eva dibe sebebê ku dev ji hev du diqerin. Mêzene ev tiştekî zehf pîs e, zehf xirab e. Ya mêrik bi xwe Heta niha televîzyon bûn. Wê werê malê bi jina xwe re naştê xwe dê ber televîzyonê. Niha êdî li ber televîzyonê jî zeman derbas nakin. Li ber va PUBG'ya zeman derbas dikin. Wê li ber PUBG wê zeman derbas bike. Ev tiştekî zehf heram e, zehf guneh e. Rebê alemê dibêje çi? Dibê qed eflehel mu'mînûn, muheqeq bawermend a di kar û qezencê de ne. Kîjan bawermend a di kar û qezencê de ne? Ellezînhum fî selatîhim xaşî'ûn, ew ê ku di nimêjê xwe de bitirsin, ya di dua, wellezînhum anil lexwî mu'rîzûn, ew ê ku xwe ji tiştê pûç, ji tişta beredayî, ji tiştê heram berê xwe dizîvirênin. Mesela ev pabçî Tiştekî lexo ye, yanî tiştekî pûç e, tiştekî beredayî ye, tiştekî heram e. Wextê ku tu bi wê heramiyê ve zeman derbas bikî, tê di zerarê de bê. Got tu xwe ji tiştê wa tiştê pûç û beredayî û heram tu xwe dûr bikir, hingî tê di kar û qezencê de bê. Pêxember aleyhîsselatu weselam dibêje çi? Dibê deh terk bike. Wa tiştê ku ji te re ne lazim in. Tişta ku menfîet û kar û qezenc tê de nebê, xwe dev ji wa berda, zemanê xwe li wa derbas neke weke gwîza pûç. Tu gwîzeke ku pûç bê, tu çiwalek gwîzê pûç dên me ber te bişkêne û bişkêne û bê heta sibê, heta êvarî pûç in. Mêdin ev lîstok jî zemanê te dibê. Rebê alemê. Dibê ew îns meze bi wel asrî, bi asr, bi zeman son dixwê. Go însan hemû di xisarê de na. Îlla ê go îman anîbê, ê go emelê salih kiribê, ê go wesiyeta heqiyê le bikiribin û wesiyeta sebrê le bikiribin. Meze emelê salih. Yê go zemanê xwe bi emelê salih, bi tişta qenc û baş û menfîet derbas nekê, ew hemû di xisarê de na. Yê go îmanê newênê hemû di xisarê de na. Îmanê bênê jî lê gava zemanê xwe bi tiştê pûç û beredayî bi heram û derbas kir, ew di xisarê de ye. Hemû di zerarê de ne. Weke niha te herê şixul, te herê ser ber dikana xwe û tu bi muşteriyê xwe ve tu eleqedar nebê û tu bilîzê, eva muşterî wê werê vegerê, wê werin wê vegerin. Tu bi wan re eleqedar nekê wê çi bikê? Muşterî hat û serê te PUBG de ye. Ka êdî xalo îşê min heye. Ka filan tişt heye wala ka îşê min heye. Ê muşterî nikarê li hêviya te bisekinê wê herê. Ava te te nexisirî muşterî nema tên. Cîranê te wê kar û qezencê bike, dikana wî wê werê şixulandin, tîcareta wî yê bibe. Ê te te çi kir? Te zemanê xwe PUBG derbas kir, tu qezencê nakî. Tê di xisarê de bê, heqê kiriya te û heqê cêrana te û heqê filana te jî tê li ser de tê deyndar derkeve. Ha bê çilo ev dikandar wextê ku zemanê xwe pavçî derbas bike wê bixisirê, wextê ku mislimanek di heyat û jiyana xwe de xwe bi tiştê pûç û beredayî ve derbas bike ew ê dinya û axireta wî wê di xisarê de bê. Yaw tu dimêzênê jinik bi zarokê xwe re, dayik bi zarokê xwe re zeman naveqetênê. Nagihê zarokê xwe re îş û karekî bike, xwarinekê çêke, zemanekî ji wan re veqetênê, henekekê bi wan re bike, çîrokê ji wan re bêje, leysto çi dike? Hişê wê di wa hevalê TikTokê. Yaw bi mêrê xwe re, bi helaliyê xwe re xeber nadê, bi helaliyê xwe re heneka nake, lê bi wa zilamê xerîb re Got ne helaliyê wê ne, ne mehrkiriyê ne, bi wa zilamê xerîb re heneka dike, ştexaliya dike û tiqtiqê wê û dikenê. Piştre îdî şeytan hindo hindo dilê wa pev şîrîn dike, got îdî dev ji mêrê xwe berde û herê pey wî zilamê xerîb bikeve. Ev zilam jî bi jina xwe re heneka nake, bi jina xwe re naştexilê, bi jina xwe re zeman derbas nake. Wê bi wê pîreka xerîb re zeman derbas ke û heneka bike û bikenê. Got îdî ji jina xwe sar bibe û pey wê pîreka xerîb bikeve. Mezin ev nexweşiyê wilo çê dibin. Zehf in. Ev nexweşiyê wilo zehf çê dibin. Gelî temaşevan e bila heye me ji vê dê hebe. Îdî niha herî dawî min vîdokek ha niha min çê kir min bela kir bi xêra xwe wê vîdeoyê bela bikin. Bi xêra xwe ji hevalê xwe re bişênin, parve bikin û begen bikin, biecibênin û yoruma lê bikin, bila ew vîdeoa me tê kevê keşfetê de gelî temaşevanê gelî xwişk û birayên hêja ka ez li pirsê we mêzênim. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Ya mêzêna em di vê TikTokê de em tişta heram û guneh nakin. Em di vê TikTokê de İslamê dibêjin. Em mecbûr in îslamê ji însana re bêjin. Ê însan li ku derê de ne? Însan li ku derê de ne? Te herê li quntey. Tu bê gelî milet kazê ji we re îslamê bêjim. Ya îşê xelkê hatiye li wê derê wê deh deqa xwana xwe bixwin wê çin. Wê di li quntê de li te guhdarî bikin. Here qistexanê. Di qistexanê de bê gelî miletê qistexanê ê nexweşxanê ka bisekin ez ê ji xwe ji we re waza kim. Yaw hatine textor ku îşê xwe zû bikin û vegerine mala xwe. A bi nexweşiyê xwe ve meşxûl in. Wê li wazê te guhdarî kin? Na. Here fabrîqeyekê nav înşaatekê bê gelî îşçiya, gelî karmenda ka bisekinin ez ê nîv saetê ji we re şitexilim, îslamê bêjim. Wê li te guhdarî bikin? Na. Here yanî ê îslam wê li ku dê werê gotin? Ana însan ha niha li vê dê 170, 150 heb li vê dirê ne. Em ê îslamê ji wan re bêjin. Ev zemanê xwe got vir de di TikTokê de ji min re ne guneha. Got hûn jî li vê dirê li waza, li îslamê, li sohbetê dînî guhdarî bikin ji we re jî ne guneha. Lê hûn herin li wa tiştê heram û guneh hûn temaşe bikin hingî ji we re guneha. Hûn zemanê xwe li tişta qenc û baş derbas bikin ne guneha. Ê ku bixwazê qemerayê ji min re bişêne gelî temaşevana azê vî hevalê Ha ez ê qebûl bikim bila hevalê Mîkaîl were. Hevalê Mîkaîl kerem ka. Ya tamam ez dîn dibêjim ya. Dibê dev ji PUBG berde dîn ji me re bê. Ji xwe ez dîn dibêjim ma tu fêm nakî. Ez îslamê dibêjim. Ez dibê filan tiştê yanê heram a. Îslam dibêje ev filan tiştê yanê heram a. Dîn çi ye tişta helal û heram a ji we re bêjim. Ê bi sebeb vê PUBG'ê dizanê hindik malbat xirab bûna. Zanê hindik jin û mêra dev ji hevdu berdaya. Ya ji xeynî jin û mêra keça malê îşekî ji diya xwe û bavê xwe re nake. Kurê malê, mesela bav li vê dê rûniştiyan dibê kurê min hez nake. Kur serê xwe kiriye pav çî de bav dibake dibê kurê min ka avekê bêne, kurê min derî bigire, kurê min ka filan îşî, aqilê kur ne li ser bava. Keça min ka filan tiştî, dê dibake keça xwe keça min were ka filan tiştî çawa çêbû, keç hez nake dibê îşê min heye. Îşê wê çi ya? Di pav çî de ya. Yaw keç êdî nema guh li diya xwe dike. Keç bi ya diya xwe nake, keç bi ya bavê xwe nake, kur bi ya diya xwe nake, kur bi ya bavê xwe nake. Serê wa di PUBG'ê de ya. Bûa weke esrarê eroînê. Ez îslamê dibêjim, ma çi ji te re dibêjim tu fêm nakî. Yaw çi însan ehmeq hene yaw. Ya ma ez vê TikTokê de ma ez kilama dibêjim, ma ez şerqiya dibêjim, ma ez govend û reqsê dikim. Ez vê TikTokê de dernakim, ez vê TikTokê de çi dibêjim ez îslamê dibêjim. Xwezî min kanîbane şev û roj ez bêjim. Înterneta me guha bane ji xwe ez ê şev û roj ez ê bêjim. Înternet tune ye, ez şev û roj divê ku ez bêjim. Wezîfa me gotina. Gelê temaşevane ka Hevalê Aydîn tu werê kerem ke were weşana zindî. Hevalê Aydîn. Selam aleyküm hocam. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çavay duruma te çarî hocam. Sabi Xwedê ji te razî wî çawan baş in inşallah. Sabi Xwedê ji te razî xwe îmanî te de şukur derbas be. Derbas tu ji ku direyî? Ez ji Urfê Sêregê me. Rêla Qerejdaxê gundê wê me. Ser çava ehlen ve sehlen. Sax sax be Xwedê ji te razî be. Tu jî bi PUBG dileyzê, tu jî bi PUBG dileyzê. Wele şukur xocam me pê nalîzim. Aferin. Wala tişekî zaf pîs e. Na wele pê Zaf tişekî xirab e. Wele pîs e. Ha. E baş e. Micarê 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 danî me pê lîst me êdî pê nelîst. Aferin, aferin. Terk bike. Pê nelîze wala. Na wele pê nalîzim. Aferin. Cem piyezim eyn sebra min nay. Car jî pê nalîzim. Tu li ber tu li ber pazî zemanê xwe bi paz derbas bika û li ber paz li vîdeoyê îslamî tiştê dînî sohbeta guhdarî bika û li mêja xwe bika û li ber îş û karê xwe bika. İnşallah hocam inşallah. Erê. Mika mika tu ne canlı yayına mika çitik işte pirs bikra hocam tu canlı yayına ye. Ê ki bêje pirsa xwe bika. Na ez ê ez kanim mesajê özel ji te re bişînim. Ez ê telefona xwe bidim peyre bi telefonê li min bigere. Ê tamam hocam. 0535 Ka li vira yazû nav hocam ka derek tune lê yazû kim. Ser telefonê binivîsêne. Ez ê niha tamam derkeve ez ê bêjim. Derkeve derkeve û ez ê bêjim. Tamam. Tamam hocam. Hadi bi xatirê te. Oxir bê ser çava. Derkeve. Oxir bê ser çava. Gelî temaşevan ê ku bixwazin telefona min qeyd bikin û pirsê wa hebin dikarin li min bigerin 0535 376 0908 0535 376 0908. Bila Mehmed werê. Belê. Belê pûçî heram e heram e guneh e. Tu zemanê xwe li tiştê pûç û beredayî derbas bikî. Rebê alimê dibe da ma yerî bûka. Tişta ku. Te têxê şibhê de tişta ku pûç û keleva jî bê dev ji wana berda. Ka tu sibê heta êvarî tu dileyîzê çi feyde li te dibê, çi kar li te dibê? Ka bêje bê filan menfîeta wê ev a. Çi menfîe li te dibê? Hevalê Weysî kerem ka em te hildine weşanê. 0 535 376 Merhaba. Merhaba ser çava. Ma tê wilo gêrkirî bê. Hevalê Weysî înterneta te zeîf a. Ka Eymen. Eymen. Belê kerem kem. Wa miqseyayînê. Kerem kem. Selam aleykum hocam. Selam ve rahmetullahi ve berekat. Roja we xêr be, siba we xêr be inşallah. Xêr hatî. Tu ji ku deyî? Ez ji Batmanê me hocam, ji Batmanê gelekî silav dikim. Selam aleyküm selam Xwedê ji te razî bê. Kerem Bege hocam yanlış fêm neke. Ev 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 quralga çê çê dibe û ev piştî quralixê ev selê radibin ev sel Erê bêje bêje. Ev selê radibin û ev ew kê radibin. Hocam ev tu ji vê re çi dibêje yanî tiştekî te ji vê re tu bêje heye ji me. Belê Pêxemberê Îslamê bê çi gotiya me wê bêjin. Pêxember aleyhi salatu vesselam. Pêxember aleyhi salatu vesselam bê wextê ku zina eşkere hate kirin zina. Zina êdî bû normal. Zina eşkere hate kirin. Îçkî eşkere eşkere serbest bû hate vexwarin. Rûtbûn û tazî eşkere bû û zekat hate terkirin. Kesî zengîna zekat neda. Û zilama xwe weke Nadin wala xwe weke zilama kir. Yanî zilam û zilama bi hev re pîsîtî kir. Pîrek û pîreka bi hev re pîsîtî kir. Weke naz nakarte. Bînin di TikTokê de wiha di TikTokê de bi hezarê milyon zilam û zilam bi hev re bûne sevgilî. Keçik û bûne sevgilî û reklama xwe dikin û bi milyona xelk wa taqîb dikin û vîdeoyê wa begen dikin dibê yanî dibê aferim û ji wan Vetke û beynî tê vetke û beynî tê xocam. Dibê wextê ku ev pîsîtî eşkere bûn dibê li benda xelayê bin, li benda qutbûna baranê bin û li benda lehiya bin. Yan baran nayê ya ku hat wê lehiya bajar û welata bidê ber xwe weke ku pûç, weke ku qirşik li ser avê dikevin. We dît? Yan wê agir çêbin, yan wê depreme çêbin, yan wê zelzele çêbin, yan wê erdhej çêbibin. Pêxember aleyhîsselatu weselam dibêje di nav umeta min de sê texlît ezab wê çêbibe. Yek, ji azmana wê kevir bibarin, barana kevira, ev yek. Wê welat û bajar erd bibin, yanî deprem û zelzele û erdhejê çêbibin, ev di do. Wê serê wa bibe weke serê meymûna, weke serê wehşa, ê beraza, ê domuza, ê xinzîra. Dibê kengî, eshabiya got kengî wê çêbê? Got wexta got stranbêj, şerqîcî, pîrekê dengbêj Zêde bûn û muzîk û şerqî zêde bûn û îçkî serbest bû. Wextê ku ev tişt hate kirin wê Xwedê Teala va belaya bi ser me bide bişêne. Hemû mesele ev a. Ê xocam, xocam. Hemû mesele ev a. Ê xocam, xocam kevir. Ê xocam, xocam kevir. Lehî va ra. Erê wele înterneta me zeîf e. Tiştine dî gotibêjî heye? Ez zaf spas dikim xocam. Teşekkür dikim. Ser çavê min re. Evet. Me numara te ji qeyd kiriye inşallah bê. Ya qeyd bikin lê niha ez cewabê nadim. Ez weşana zindî dime piştî ku ez ji weşanê derketim. Erê. Na na ne vêga. Hoca. Erê. Ne vêga ne vêga em go inşallah mêl te bigarin daxwazeke me ga çê biba. Baş e ser çavara. Hocam pirseka me dî jî heye qusurê nemêzine. Mesela em dibêjin kî em dibêjin kî PUBG heram e, ev tişt heram e, ev tişt heram e. Pekî TikTok jî ne heram e? Erê TikTok dimênê li ser kar û xebata ku tê de dikê. Heger tu xebateke qenc û baş tê de bikî îslamî weke han haz û aza dikim û tu jî li wan aza guhdarî dikê. Hingî ji min re jî xêr e ji te re jî xêr e. Ji min re jî guneh nayê ji te re jî guneh nayê. Ha niha ha vê kêlîkê ez jî xêra dikim tu jî xêra dikê. Ez li vê dê îslamê dibêjim helal û heramê Xwedê dibêjim û tu jî li min guhdarî dikê. Bi milyona ê pîs hene meze te li wa guhdarî nekiriya ê ku fehşatî û çepeliyê dikin. Ha vê deqê ana tu li wa guhdarî nakê tu li min guhdarî dikê. Eva ji min re jî xêr e ji te re jî xêr e. Lê wextê ku em rabin Tişta qenc û pîs yanî tişta xirab û pîs û heram em bêjin û tu jî li min guhdarî bikî ji min re jî guneh e ji te re jî guneh e. Yanî weke zimanê te bi vî zimanî mesela em xeber didin tu xeberdana qenc ji vî devê xwe ji vî zimanê xwe bêjê qenca xêra tu bi vî zimanê xwe karê guneha bikî. Tu bi vî zimanê xwe sebê bikê, bi vî zimanê xwe virra bikê, bi vî zimanê xwe fitnê bikê, bi vî zimanê xwe henek û tinazê xwe li Îslamê bikê, eva vî zimanê te te bire cehenemê. Ev zimanê te te karê te bê cenetê jî. Wate got tu bi vî zimanê xwe îmanê bi Allah Teala bênê û tişta qenc û baş dibêjê û tu heqîqeta Îslamê dibêjê, meze vî zimanî tu birî cenetê. Vî zimanî karê te bê cehenemê jî. Îdî ev TikTok jî wesîleyek e, wasîtek e. Bi vê TikTokê Tu îslamê bêjê qencî û başiyê ji insana re bela bikê xêr e. Lê tu tişta heram û guneh bêjê weke hene hinek fenomenê TikTokê hene navê wan naxwazim ez bêjim yaw xeberê pîsê pîs di canî ya hîna xwe de dibêjin û bi milyona xelk wa taqîb dikin û bi milyona bi hezara xelk li wa temaşe dikin yaw zilameka gihê xorteka bi hezara milyona taqîbçiyê wî hene muzîkekê tavêjê ser muzîka pîs behsa ewretê pîreka dikê û pîrek pê re dikenin Pîrek lê dikenin ya behsa xebera bi pîrekê dikê, xebera bi zilama dikê, xebera bi dê û jinê wa dikê û dikenin û taqîbçiyê wî ne û bi hezara hediya jê re dişênin. Me de ha bi herama guneha. Ê ma em di vir de çi dikin? Em di vir de Îslamê dibêjin. Hemû. Hocam, hocam me tiştekî jî gotibûne em dixwazin xocayê weke te delal wilo em dixwazin daîma pêxemberê me ewka wê daîma ça çi gotibe em dixwazin daîma di wê ewkê de em dixwazin daîma îslamiyetê ku delal em dixwazin wilo ji me re anlatılmış bibe em dixwazin te û ê weke te em dixwazin her zaman mesela wilo hê îslamiyetê anlatmışkin Em dixwazin heq îslamiyetê anlatmiş kin îslamiyet ewka pêxemberê me de çawa be em dixwazin. Em wê dixwazin gerçî em îslamiyeteke wilo dixwazin. Em dirênin weke tu dibêje xocam Xwedê em tî em ti wilo îslamiyetekê nabînin artıq di dinyayê de yanî. He. Mele. E de baş e ser çavan hatin Xwedê xêra we qebûl kê mêvan nedî jî li benda me ne em baş kirin. Em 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 dixwazin hûn her zaman Xwedê xêra we jî qebûl bike. Em dixwazin hûn bîne dîle getirmiş kin yanî ya. İnşallah Xwedê Teala însanê însanê weke we delal ser serê me kêm neke. Yalnız ev tişt jî heye em cana diçine camiyê xutbê jî mesela malê me dibêje kî efendim we çima ceylana xwe hûn nadin? Hûn çima vergiya xwe nadin? Hûn çima ava xwe nadin? Îro şûna va tişta de Hocam tu jê re çi dibêje? Şûna va tişta de Hocam ew ke te ji vê re jî heye açıklama ke te. Belê, ez şûna va tişta de Hazreti Muhammed pêxemberê me bike, tiştê qenc bike, em ê daha meqbûle bibin. Camî mala Allah Teala ye. Dibe ku di camiyê de siyaseta beşerî newê gotin. Di camiyê de dibe ku dînê Îslamê, Quran û hedîs werê gotin. Divê ku siyaseta beşerî ne wê gotin û kinê wê. Hocam peki dibê ceylana xwe bidin, ava xwe bidin, vergiya xwe bidin, peki tiştekî te ji vê re heye dibêje. Ev ne îşê mala ye. Bila mala wezîfa Îslamê bê çi ye li ser milet bila wê bêje. Ew bila êdî memûrê ceyranê bila werin pey ceyrana xwe bikevin. Wala saet xoş hocam wala. Hocam bawer ke vega malê vega tev yanî oke te keşke goriya Quranê biçûna goriya Îslamê biçûna gelek jê goriya Quranê Îslamê naçin. Mesela goriya ewke diçin goriya çi dibêjin navê jê lo? Navê çi bû? Min bîra kir vega ji qehra re min bîra kir. Kelam hocam tu daha hocam emanetê Xwedê be. Ez te me disê te. Em ê wa jî hildine weşanê. Paca serê me mevane te jiyane. Xatirê wa deqena zamanê wa jî hebe. Ew jî derdê xwe bêjin. Wa havalê ku nû hatine jî ser çava ser sirar hatine bi xêr hatine. Emanetê Xwedê. Ehlen ve sehlen. Ser çavan. Belê gelî temaşevana. Gelî xwişk û birayên hêja em li vê derê. Em kî dî hildin? Memo. Selamu aleykum Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Memo. Çawanî baş, çawanî baş inşallah. Yani sonra Xwedê ji lazim çawanî baş inşallah. Hamdê Xwedê ben baş be Seyda. Gulamê te em baş bin. Ka çaya çî ne, çawa çî. Baş Xwedê ji lazim bê. Seyda pirsa min ez ê vêge ne li Tirkiyeyê me, ez ê li Gunê Xorê me. Belê. Cihê ku ez lê xeyê Müslüme yanî Erê. camî û ji te re bêjim çi ser lê tîna. Ez ji vî gavî hala min xizmetekî dikim çawa yanî guneha ne guneha ew jî mecbûr im bişixulim zarokê xwe bişixulim. Tamam tu li wada îş dikê bila îşê te îşê helal bê. Bila bila îşekî guneh meke tu otelekê de. Otel wa otelê cihê îçkiyê cihê rût û taziya duayê wilo de nexebite. Yanî dera ku lê lê dişixulê bila îşekî helal bê. Bila ne cihê guneha bê. Zira nake tu îşê yanî ji wa kafir. Belê belê na na. Ne guneha. Na na ne cihê xwe ber denizê cihê rût mûta ne û çî saya. Belê. Na ne guneha tu îş nabê. No no. Ez ba seyda xêr selamet. Baş ser çavara ehlen ve sehlen. Mala tava rahmet be baveta xwe razî be seyda. Wara oğul be. Ser selim ser. Ser çavara. Sabah oğul xwe razî be. Belê gelî temaşevana em em ê wilo ev belê. Gelî temaşevana bi xêra xwe vê vîdeoya me dawiyê parve bikin ji hevalê xwe re bişênin. Ev çima bi hevalê çiya, şehîd çiya? Qey înterneta wî zeîf e. Erê. Belê gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja. Latîfe Qemera te ez bawer im pirsgirêkek tê de heye di înternetê de. Hevalekî dî. Heval kerem kin. Selamu aleykum Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Çawa başî gelo? Yani sabi Xwedê ji razî bûn çawan û baş in. Rehmet de gorna bavê te Xwedê ji te razî bê. Ez ji Batmanê Hesenkefê digarim Seyda. Avê mir anin ve salen kerem kin pirsê we hebin. Seyda vega em li deverkê dişoxilin. Belê. Em em ser mezara paqij dikin. Mezar jî zehf kevin e. Ê berî vêga 200 salî, 300 salî ne. Belê. Em wexta ve tirbe paqij dikin, em pêl we dikin. Ma guneha? Ya heya mumkun bê mo pêl wane ki ya vêga ew paqijkirina we ti feyda wê paqijkirinê nîne yanî vêya got hûn paqij dikin lê dua me tişt nabe. Ne guneh e jî û ne xêr e jî lê heya mumkun bê pêl wane kin. Ne Seyda ez ê pirska dî ştekim. Belê. Deg ez û hevala em li hevdî re diştaxilîn. Di bi wexta ku dimrê li dinya dî ma jinayekî çê dibêt. Çawa yanî hê hê ku qiyamet nehatiya. Ne wexta ku yek dimrê ku yek çê dinyaya dî veya cinnetê veya cehnemê. Cennet û Piştî qiyametê. Ana di cehnemê de Di cehenemê de got bê welay dê ev zewace jin û mêr û filan mêvan na wilo nîne. Di cehenemê de cehenem cihê îşkencê ya, cihê ezabê ya. Em wene cenetê xweşiyê ya. Ha di cenetê de misliman mislimanê ehlê cenetê Xwedê Teala zilama jî pîreka jî dizewicêne. Yanî zilam û pîrek zewicandî ne. Ev zilam bi pîreka xwe ya dinyayê re jî zewicandiya. Yanî ev jina vê dinyayê ku mêrê wê. Heya got di cenetê de jî mêrê wê misliman bê her du hene cenetê dîsa jina mêrê xwe ye wê bi mêrê xwe re bizewicê. Ev mêrik wê bi jina xwe re dîsa bizewicê û ji xeynî jina xwe pîrekine diyê cenetê horî bi horiya re jî dizewicê. Pîrekeke di got di vê dinyayê de misliman bê û nezewicî bê û miribê ev pîrek gelo di cenetê de wê mênê bi tenê wê nezewicî bê na wê xwe teala wê pîrekê jî li zilamekî cenetê wê bizewicênê. Wê bidê zilamekî îdî wê ew îdî Xwedê zanê wê bidê kê çawa bê îdî ew Xwedê zanê. Yanî di cenetê de misliman çi zilam çi pîrek bi tenê namênê. Zilam jî û pîrek jî bi tenê namênin. Ew pîrek jî Xwedê Teala wê li zilamekî dinyayê ê mislimanê cenetê wê bizewicênê. Û ew zilam jî heger li vê dinyayê zewicî be ji xwe jina wî ye vê dinyayê jî dîsa jina wî ye. Û ji xeynî jina wî yê dinyayê horiyê cenetê pîrekê ku di cenetê de Ji xêniyê dinyayê ew jî jê re xwe tale hazir kirina. Lê ji pîrekê re got bê ji xênî mêrê wê yî dinyayê mêr ne dinê jî zilam ne dinê di cenetê de jê re hazir kirine wilo nîna. Pîrek li dinyayê jî cenetê jî di cenetê de jî pîrek ji mêrekî re ya. Pîrekek ji di mêra re çênabê. Fêm bû? Rebê alemê qanûna wî Seyda qanûna Rebê alemê wilo ya. Seyda ez ê Ez ê pirske dî ji te bikim. Vêge mesela ez li mêj dikim. Ez ê bi örnek eva ez salekê li mêj nekim. Ev li mêj ez qeza bikim wê Xwedê Teala qebûl kê an nekê? Yaw tu mecbûr î ji qeza bikê wê Xwedê qebûl kê. Vêya ku te nekiriye te ji wext derbas kiriye tu pê gunehkar dibê. Tewbe bike û qezayê xwe bike înşallah wê Xwedê efû bikê. A. Ê oxt Seyda oxta ku wê qeza dikê mesela ser ya ez ê bê esrê ser ya esrê dikin ne wisa? Na na her wextî her li mêj qeza dibê her wext her li mêj. Ha niha li mêja esrê qeza bika ha niha li mêja eşayê qeza bika ha niha li mêja sibê qeza bika her wextî her li mêj qeza dibê. Li benda esrê nesekina ha niha raba roj mêjê sê roja qeza bika ha niha. Ha niha te firseta xwe dît raba li mêjê sê roja qeza bika. Çi wextî te firseta qeza bika. Seyda ez iştexaliyeta dibirim oxta go Yek va li mêja qeza dike yek niyeta xwe çawa li vê qezayê tênê? Tebî ez bi niyetim ferzan mêja nîvro qeza bikim Allahu Ekber. Ez bi niyetim ferzan mêja esrê qeza bikim Allahu Ekber. Ha wilo. Weka normal ferzê gom dikin ne wilo seyda? Tê qeza pê bikî. Ya Rabbi ez bi niyetim çereket ferzê li mêja esrê gol min çûn ez qeza dikim Xwedê qebûl ke Allahu Ekber. Ne hewce tu bê li min çûna. Ez bi niyetim ferzan nîvro qeza bikim Allahu Ekber. Tamam Seyda. Hema wilo ne? Arê hema wilo. E tamam Seyda. Ez tême distê te, xulamê te me Seyda. Avê mira oxir bê. Ser serêm Seyda. Bavê Ensar bila kerem kê werê. Eda oxir bê ji te re. Ser serê min Seyda oxir bê ji te re jî. Zanê derkevê. Got zanê derkevê. Seyda selam aleyküm. Selam rahmetullah berekat. Bavê Ensar. Çawan ye Seyda? Başı can sahibi Xudeş razı be. Xudeş razı be tem de sete hale Seyda. Xudeş razı be. İşku dey. Ola ola sıva ez Diyarbakır'ım. Ser çavara kerem kam. Serçavnê ji tu ji kurî Seyda ji Mardînê. Ez ji Mêrdînê Kerboranê Xelîlayê ma. Ser çava. Ez wê re hatim memleketê te. Xêr bû înşallah tu hatî ku derê? Wala ez hatime gezme ez hatime Beyazsuyê. Ku derê? Ew Beyazsuyê ye Beyazsuyo. Ha ava serê ava. Hatime serê ava spiya. Erê erê serê te kim ew serê avê lewitiya. Ew serê avê wellahî herimandina. Ya ji pîrekê rût ya zilam jina xwe tê ya zilam ya mêrik zewcandiya jina xwe ya rût û minî etek bi wa taytik û maytika jina xwe tênê wê dirê û ji wa qe zilama re reklam dikê. Mêrik xwe tênê rût û tazî minî etek bi wa şorta bi wa taytik û maytika Ya singê wa li derva, navka wa li derva. Ya ev zilam çawa xîreta wî qebûl dike ya? Çawa xîreta vî zilamî qebûl dike ku jina xwe tênê nava weqa zilam. Weke ku çêleke bikeve nava garanekê de. Wana deyûz in deyûz. Ya deyûz in. Mêdina. Ê tamam ev zilamê ku herê wê dirê ê daîm mez ez ê çûme wir. Elhemdulillah heta niha neçûme. Ez nikarim herim. Ew nîmeta Xwedê Teala ew ava paqij, ew hewaya oksîjena paqij herimandine ya. Ji wa pîrekê rot û tazî. Monikanê derbas bû û ew kemaçe jî li wa derana û êdî werin direqisin govenda dikin. Ê zilamê ku herê wê dirê erê jina xwe nebe zilam bi tenê jî herê wê dirê jina xwe û keça xwe nebe. Ê çi dibe? Bi çavma pîrekê rû dikeve ava gunehkar dibe. Ew çavê xwe nikare bigirê. Rebê alemê ji zilama re dibêje çavê xwe bigirin. Ê gava tu çûyî nav wan rûta tê çilo çavê xwe girê. Neça ava tu wan nabînî. Wala rast e Seyda. Ev çû pir qerebalix bû ya. Kerem ka. Xalê Seyda ana ez çikê pirsîm ya. Ev hinek dibin çixare heram e hinek dibin ne helal e ya. Belê çixare heram e. Qet'iyen ve qet'iyen heram e. Çima? Tiştê ku zerarê bide bedena însanî heram e. Tiştê ku zerarê bide malê însanî heram e. Ê çixare zerarê dê na ya gelekî Xocê me Şafî dibin ne heram e. Qelb krîzî derbas dike. Mezena. Ez ji te re bêjim. Nigo. Xwedê Teala şîfayê selametiyê jê re bişêne. Ev du heyv sê heyvê wî ne hengî çixaret vexwar divexwar. Rojê du pakêt çixaret vexwarin. Ev du mehê wî ne qelb krîzî derbas kiriya. Xwedê Teala şîfayê derbas bike wî dane ber emeliyata filan û anjo kirin. Ê hemû ji çi bû ji çixarê bû. Ê ev du mehê li erdê ye. Î nexweş e. Ê heva vê çixarê wî rehetsiz kir, wî nexweş kir. Rast e rast. E peki seyda ticareta wê helal e ticareta wê. Ya wê jî heram e. Tiştekî go tiştekî go bû heram, firotina wê jî heram e. Newşe rast e. Rast e seydayê me. Van hevalê ku diyarî ji me re şiyandem dê mala we tev de ava Xwedê xêra we qebûl ke. Belê. Ê de baş e de naxwe înek mêvan nemey dîwarin de bi xatirê te. Oxir bê ser çav. De oxir bê va yekî dî hevalekî dî em wî bênin. Ya ev destê min î rast e ya. Gelî temaşevana. Di qemera pêş vekiriye wilo xuya dike. Ez bi destê rastê avê dibixwim. Erê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja. Mêzena, Pêxember aleyhî selat we selam dibêje, Wê di nav ummeta min de sê ezab, sê bela wê Xwedê bi ser wa de bişênê. Yek ji ezmane de kevir barandin. Dido, erd, welat û gund û bajar wê bin erd bibin. Yanî wê di erdê de noq bibin. Deprem û zelzele û erdhej wê çêbibin. Ev di do. Ya sisiya dibê serê wa wê bibê weke meymûna, weke beraza, weke wehşa. Pêxember aleyhissalatu vesselam wextê ku ev got, eshabiya got ya Resûlê Xwedê ev ê kengî wilo çêbê? Got wexta ku stranbêj zêde bûn, şerqî û kilam û dengbêjî Got avana wextê ku zêde bûn wê Xwe Teala va bela bişê. Belê kerem ka. Roj baş Seyda. Ya selamu aleykum. Çay başî. Başî can Ve aleykum selam. Ser çava. Selamu aleykum. Belê kerem. Seyda. Belê kerem ka. Min got çavayî. Başin. Min got dikaribê xweşanî me neke. Hema xweşanî me neke. Belê qemerayê bide ba. Tamam. Çekta ji min jî baş e. Xwe hezir dikim ji bo wilo. Kerem ka min got pirsa xwe bike. Min got çavayî baş inşallah. Sabi Xwedê ji te razî bê. Hûn jî baş rahet in. Em baş in elhemdulillah Xwedê ji te razî bê Seyda. Belê kerem ka min got pirsa xwe pirsê te hebin kerem ka pirsa xwe bike. Fermo. Xwedê zam nîne ji xwe min kaf ez te re biştexilim. Ê de baş e. Naxwe hey te hatiye weşana zindî. Ez ê ayeteke Rebbê alemê ez ê me bîra te. Sûretê Quran xwendiye nexwendiye? Ez İmam Xatiblî me xalo. Ê xoca. Te Quran xwendiye newlo? Aha, aferin. Min xwendiye ez Yasîn ez bere jî zanim Seyda. Aman. Lê êdî ew Qur'ana ku em dixwînin, çi ji me re dibêje ew Qur'an? Mesela ew Qur'an dibêje em vê Qur'anê dişênin ji bo ku ê sax ji bo ku ê sax hişyar bike. Yanî Herî bê çawa polîs li ser devê rê wan şofêra hişyar bê radar heya lampa sor heya li vê dê park bikin park nekin tê bê çawa şofêra hişyar dike. Ev Quran jî însana hişyar dike. Divê qanûnê Allah Teala pê emel bikin. Li pêşiya we piştî mirinê cenet heye, ceheneme heye. Xwe ji wê cehenemê muhafaza bikin. Bikin ku hûn Xwedê Teala we têxê wê cenetê de. Ev jî wê çilo çêbê? Divê ku em qanûnê Allah Teala bêne cih. Tişta ku Xwedê di Quranê de gotiya. Sûretê Nûr, di Quranê de Rebê Alemê sûretê Nûr ayet 31, sûretê Ehzab ayet 59. Rebê Alemê dibê çi dibê ya Muhammed ji pîrekê bawermenda re bêje bila xweşikatiyê xwe veşêrin. Xweşikatî. Yanî tişta ku pîrek pê xweşik dibê, tişta ku pîrek pê delal û spehî dibê, dibê bila veşêrê. Bê çawa em li mala xwe perê xwe zêrê me hebin, zîvê me hebin, perê hebin, em perê xwe nadêne wê meydanê. Em şanî xerîba nakin. Heta hinek pera em perê xwe şanî hinek zarvê xwe jî nakin. Dibê bila pîrek xweşikatiya xwe veşêrê. Xweşikatiya xwe şanî zilamê xerîb neke. Ew jî wê çilo çêbê tesetur. Ruwê xwe, xweşikatiya wê ji xwe hemû di ruwê wê de ye. Xweşikatiya pîrekê di ku dirê de ye? Di ruwê wê de ye. Ruwê wela xwe rast e. Ew ruwa gava an zilamek bê ez ê çim wê qîzê xwazim ewil ku da wê dimêzênê got keyfa wî jê ne rû. Zila pîrekek got bê ez ê vî zilamî xwazim ewil ku dira wî dimêzênê li ruwê wî dimêz. Yanî got ewil xweşikatî di rû de ye. Nimûne, vîtrîn ruwa. Yanî yekî got bê ne wilo ye û darava dike. Divê got. Xwe dina fikir bilî mamoste. Ê wateyê ku cil a teng bin yan cilek kin bin yan rûyê wê xwe makyaj kiribê filan kiribê welew şelpe jî dabê serê xwe welew çarşef jî li xwe kiribê gava rûyê wê xuya kir û makyaj ê ji xwe xweşikatiyê hemû di wir de ya. Tu zanê ku ev keçika ha xweşik e yan naxweşik e. Ê ava heram e guneh e. Pîreka Makyajı makrosu. Beşêrê. Erê. Ê de baş e na xwe Mesela tiştan Mi İmam Xatibê xwendiye, ji wê de mezûn bûme. Mi Yasîn ezber kiriye. Qenca mana Quranê jî bixwîne bi İmam Xatibê tenê çê nabê. Got mana Quranê Nizanim. Tefsîra, hedîsa, kîtabê fiqhê, kîtabê siyerê vana baş. Seyda belkî min pênce tefsîr çî hadîs ezber kirine maşallah. Baş e. Ez zanim hemû ji bîr kirine. Wa te ji bîr kirine min got ezê bê kana xwe hedîsekê ji me re bê. Ma me hedîsek di aqilê te de nemaya. Ka bêje. Na nemaya. Çê nebû. Ez bere bika. Kitabê dînî bixwîne zaman. Ez ez bere kim şansê de. Ê de baş e de naxwe xatirê te û Xwedê rehetiyê bidê. Axir be ser çava seyda Xwedê te re bê. Hevalê İbrahim 47 tu werê kerem ke. İbrahim 47. İbrahim 47. Hevalê İbrahim fermo. Em li benda te ne. Ya dibê hinek xebera dikin, bila xebera bikin. Lewra çi di nava însanî de be wî derdixê derve. Weke çi di nava wî kûzî de bê. Ha çi di nava vî kûzî de bê. Mesela dims di nava vir de bê wê dims derkevê. Mast Dew di nava vir de bê wê dew derkevê. Av di nava vir de bê. Çi di nava vê firaxê de bê. Çi di nava wî kûzî de bê ew ê derkevê derve. Newlo. Êdî ev însanê ku xebera dikin nava wan jî weke xeberê wa pîs a heta xeber ji wa derdikevin. Ew nava wî de ew heye normal a. Got di nava vî kûzî de dims hebê ê helbet wê li bi va dirava bikeviya wî ve dims wê cana biherikê. Newlo. Di nava vir de av hebê, dew hebê, çi hebê ew ê derkevê. Ê va însanê wilo jî yanî normal a, nava wa de pîsîtî heye, wê pîsîtî derkevê. Erê. Em mêvanekî dî em hildin. Gelî temaşevan ewil vayê ku pêşî ji me re qemere şiyandin heq heqê wa ye. Erê em ê ewil wana hildin. Ez kontrol dikim. Tunç. Bila werê. Tunç. Hevalê Tunç. Belê gelê temaşevan em xêra xwe parve bikin. Û va moderatorê me hûn ser çavar hatin Xwedê xêra we qebûl bike. Em moderatorê me wezîfa xwe dikin. Hevalê Tunç nehat çû pirsgirêkek. Bedirxan. Bedirxan ez dibê qey me wî nehildabû. Yaw keşe meşe neçine cem wa. Ji bo nivişta ji bo sihrê filan meze heram e guneh e. Însanê ku bi sihrê emel bike dibê kafir. Tamam sihr tiştekî pîs e guneh e. Hevalê Bedirxan Bedirxan û ew jî çû. Yusuf Yusufê Poyraz Yusuf bila werê. Belê dovme heram e. Ev hevalê Ekîn mala wî ava Xwedê jê razî be wala gelek diyarî ji me re şandin. Hevalê Bedirxan. Yek dibê mam hene elmêja înê an na. Ya heyra. Camî mala Allah Teala ye. Heger di wê mala Allah Teala de dînê Allah Teala bi rastî were gotin, ayet û hedîs bê sansor, bê meqes, bê embargo werine gotin û siyaseta beşerî weke layîqliqê demokrasiyê, komunîzmê, sosyalîzmiyê, siyaseta beşerî, partiyê beşerî newê gotin, divê ku mo herê. Lê wextê ku siyaseta beşerî, qanûn û partiyê beşerî, layîqliq û demokrasî û komunîzm, sosyalîzm were gotin, ew hingî nebû camî, hingî Mo naçe. Ew hevalê Bedirxan jî nehat. Turan. Ka bila Turan o werê. Turan. Ya fitne guneha kî bila bê li ku dê miho fitnê bike gunehekî mezin e. Ev jî qut bû. Çima çênebû? Ehmed. Em Ehmed bênin. Amarê Ehmed. Em ê bi rêzê werin. Yanî ewil kê ji me re xwesteka mêvantiyê şiyandibê em ê Merheba xocê delal. Merheba ser çavan û sehlen. Çawa yî duruma te çawa xwe apê seyda. Tabii hûn çawan û baş inşallah. Xwedê te razî em cem heywanan e em te gudar dikin welle. Em kêfxweş dibin. Qebûl kê Xwedê Teala qewetê bidê wa Xwedê Teala bereketê dê xêrê bide. Xêra Apê Seyda heval ki min vê derê soriya ku yê te re heye. Bila kerem kê pirsa xwe bikê. Bila soriya xwe neke lê bila pirsê bikê. Xocê min roj baş. Xocê min ev miletê me ne dera Ewropa, Tirkiye. Belê. Û va miletê me gelek ser navê Êzidiyê heq digire. Vê derê birçîn û feqîr in. Der wê derê mecbûr dimîn dibê heq nadime em boy ser navê Êzidiyê heq heq bigire. Vaya va helal heram sorin diya re hey tune ye. Ew însanê ku heneka jî bêje bê ez bûme Êzîdî ew yanî heneka jî bêje ew dibê kafir ew dibê Êzîdî ew ji dîn derdikeve. Yanî bê em ê wilo Hinek hinek deqene vîza me derkeve deqene li wê derê cih bidine me rê bidine me heq bidine me û êdî kîmlîka xwe de Êzîdîtiyê binivîsêne bê ez Êzîdî me ya heneka jî yek bêje bê ez ne Misliman bê ez filah im bû filah bê ez Yehûdî me bû kafir ji dîn derdikeve ha. Haram e yanî. Mala te ava bi Xwedê ji te razî bi xocê min. Mala te ava bi te pir negrim apê Seyda hadê Xwedê rehetiyê bide. Swêdî Swêdî. Dînê xwe difiroşin heteke dinyayê. Ahmet piş. Tamam apê Seyda nîvanê. Min got hûn li kîjan bajarî ne hûn ku derê ne? Em bi wêran şarê ne apê Seyda. Wêran şarê. Wêran şarê. Îşê we îşekî helal e. İnşallah bi zina Xwedê. Lê bila pezê we nekeve nav erdê xelkê de. Pembûyê xelkê, garis marisê xelkê, baxçê xelkê zirarê xelkê bila neke û ji we re zehf xêr e. Mesela ana bi wî pezê we bi hezara Çavê min. wî pezî bi hezara xelk şîr dixwin, penîr dixwin, heriya we, goştê we ê hûn sibê heta êvarî li ber wê germê sibê heta êvarî li ber wê tavê, li ber wê germê, li wê çolê tî birçî hûn vê xizmetê dikin. Ana ji goştê wî pezî bi hezara milyona însan wê menfîetê bînê. Şîrê wa, riya wan a, penîrê wa, mastê wa, milyona însan wê feydeyê bibîne meze xêra we ya. Xêra we pê dikeve. Çavê min e. Îja a mesela ê ê rehmet rehmet dike ku miletê me ne Kurdê Musulman ê ê kimlikê wan ser Êzîdiyê ew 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 ne ew ne Musulman ne were te got. Ya û însanê ku bêje bê demê xwe bêje bê ez Êzîdî me bû Êzîdî. Ew ji dîn derket ne Musulman e. Ê Musulman nayê hesêbê. Însanê ku ne li ser Îslamê bimire, însanê ku ne li ser dînê Îslamê bimire ew dibe kafir wê herê cehenemê. Ebedî cihê wî cehenemê ye. Rehma Xwedê dê bavê te be Xwedê ji te razî be. Xwedê rehetiyê bide. Cîhan hevalê Cîhan bila keremkê were Cîhan. Hevalê Cîhan fermû keremka. Hevalê Cîhan me ji te re qemere şiyan. Çênebû. Hevalê Yusuf, bira Yusuf werê. Erdî, Erdî Alas, Erdî Alas min tu nedîtiye. Ez wilo bi rêzê pê ve têm. Kê ewil ji min re şiyandiya? Ez wî digirim. Ha Erdî Alas vaye. Ev 5 deqe berê te ji min re şiyandiya. Ê malumê ê beriya te got şiyandin ez ewil wa digirim. Dayo 21 63. Belê hevalê dayo. Selam aleyküm Seydayê Delalî. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xêr hatî. Siba te bixêr Seydayê min. Nav xêrê da bî. Xwedê ji te razî bê. Çawanî baş inşallah. Xwedê bi çavê te re be. Rehm û bereketa Xwedê li ser te û li ser malbata te û li ser ummeta Muhammed giştî be. Ji te razî bê rehma Xwedê dê bavê te. Tu ji ku de yî? Ez ji bajarê Pêxember re ji Rihayê me. Ser çavan ehlen we sehlen. Xwedê bi çavê te re bi Seydayê min. Seydayê min gotinek min ji te re heve. Kerem ka fermo. Di heqê vê Covid 19ê de. Erê. Yani düşünce min eva tamamen. Gerek bütün Seydayê Tirkiyeyê bütün weqfê wan bütün dergahê wan yani em bên insanê ku önder ku em insanî ne em di riya dîn de ne ne lazim in ku çaxrekî bikin ji vî miletî re bê were em xwe li çiyayê xînin xwe li daxa xînin xwe li çiya xînin em herin li ber Rebbê alemê bigerin me li ku derê xeta kir ku Xwedê Teala vî belayî dayî me. Belê eynî wilo heq e. Ji xwe Xwedê Teala car carina va bela tênê serê me de qene em li xwe hişyar bin, em vegerin tobe bikin, Xwedê Teala tê weke ku car carina şeqamekê molêxê. Xwedê Teala bi yek carê weke qewmê Lut, qewmê Ad, qewmê Nuh pêxember te dît ewana bi yek carê Wa bire hilakê. Xwedê Teala ummeta Muhammed bi yek carê wa hilak nake, car carikna bela, musîbeta bi ser wa de dişênê yan deprema, yan erdheja, yan xelayê, yan nexweşiya, lehiya, va baj belayê wilo car carna dişênê de qene em li xwe vegerin, em îbret bistênin. Ê mixabin em li xwe navegerin, em tobe nakin û em dewam dikin gunehê xwe, îdî heta îdî Xwedê Teala Bela mestirê dî bi ser me de bişênin. Belê. Teşekkür dikim malê te ava bi seyda. Hatî ehlen we sehlen. Xwedê ji te razî bê. Xwedê ji te jî razî be. Ya ji xeyrî îslamê yê ku dînekî dî qebûl bike ew di xisarê dê li cem Allah Teala. Yê ku îslamê red bike înkar bike ew kafir e. Yê ku îslamê red bike înkar bike ew dibe kafir. Kî dibê bila Xalê Seyda merheba ji te re, sibaha te bi xêr. Merhaba ehlen we sehlen. Xalê Seyda çawa yî tu baş î? Ez baş im, rehmeya Xwedê li te û bavê te bi Xwedê ji te razî be. Xalê Seyda sewal kî min ji te hebû. Xalê Seyda dibê berî em bên di rehma ca xwe kevin dibê Xwedê Teala ji mero dipirsi mero bê dinyayê ya neyê dinyayê û wexta ku dipirsi û pêve ji bin zîhnê mero sîl dike tişkî wir werê heyî tune ye. Xwedê Teala ji napirsi ez kam çi ez kam çi nekim. Xwedê Teala tiştê xwe bi serê xwe qerarê xwe ew dibê. Rebbê alemê Rebbê alemê mana Rebb weke niha tu li ser erebê wê dibêjin mîna ta ji Ez qeymûnê dajo. Tu şofêr. Ez li Ixdirê me. Tamam tu şofêr. Tu wextan de tê te de ya. Erê xalesê. Tu şofêr. Tu şofêr çenda herê tu xaza çenda herê tu stûdrê bisekinê tu cama fekê tu cama fikrê tu tevê qeydê bigrê tu vekê tu klîmayê kêm kê zêde bikê wana esil tu yî. Tu di ereba xwe de tu ereba xwe yonetme tu qerara didê. Ez nikarim di ereba te de bê filan tiştê sê bike filan di ereba te de bê filan tiştê sê bike filan pencerê bigire filan pencerê veke klîmayê bigire veke ez nikarim mudaxeleyî ereba te bikim. Êdî kaînat tiştê kaînatê ê Rebbê alemê ye. Rebbê alemê qerarê xwe dide. Tiştê şev tiştê roj çi helal bike çi serbest bike çi yasax bike esil ew e. Qerarê xwe dide esil ew e. Tamam hevalê. Ez teşekkür dikim xalê Seyda. Çavê min a ehlen û sehlen. Oxir bê Xwedê rehetiyê bi te de û bimîne bi xweşiyê de rehma Xwedê li dê û bavê te be. Ser çava. Kaînat ya Rebê alemê ye. Ew ê milkê xwe de ew ê qerarê xwe bidê. Kesî dî qerarê nadê. Cemîl, hevalê Cemîl bila werê kerem kê. Gelî temaşevanan, gelî xwişk û birayên hêja. Çima hevalê Cemîl nehat yekî dî. Ebdulhadî. Hadî navê Allah Teala ye. Ê gor ya rast şanî min dikê. Belê gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja. Em benda Ebdulhadî ne. Ebdulhadî bila fermo kerem kê. Hevalê Ebdulhadî nehat. Em yekî dî hevalekî dî bigin navê nizam çi ye. Xwedê ji we razî bê hevalê Baran. Hevalê Emrah. Hevalê Emrah Xwedê ji te jî razî bê. Di dinyayê heçî rabê. Feqîr û şeyx û axa bê. Ji ber mirinê xiras nabê di şerq û hem di xerbê de. Ev jî çû ev hevalê me çû hevalê Loran 21. Loran me girtibû negirtibû. Hevalê Loran me tu girtibû yan na? Te hatibû weşana me zindî. Wala înterneta me bawer ke qut dibê. Gelî temaşevana bawer ke telefona me sincirî weşan îdî qut dibê. Em ê bi dawî bikin. Bav rêz Seyda. Ser çava hevalê Loran kerem ka. Xal ez ez kerburan me sayfa hevalekî me ya ez jî kerburanî me. Ser çavana ehlen we sehlen. Navên Bahoz de demê tiştên te kiribana. Hevalê Bahoz. Seyda hanî dibê go derek qetlîama çê bê divê hemî dengê xwe derxin Musliman na. Hema qetlîam ji bo çi jî bê. Çi dibê bila bibê wextê ku zulm li ku dera erda dinyayê hebe wezîfa Muslimana dibê ku li hember zulmê serî rakin. Xal pekî wextê ku Kurdê me qetil kirin ev miletê me ker bûran çima ji bo wan nerabû. Wextê ku Filistînê wilo bû miletê me gişa rabû. Ma ew jî Wê wê ji wa bipirsa. Wê ji min nepirsa. Ê tu bi xwe tu rabûyî te nerabûyî. Seyda hemî mala bûn hemî. Seyda hemî mala malayê me kerboranî bûn. Na na tu hemû yanî tu rabûyî tu ranebûyî. Tu ranebûm. A ê hemû jî weke te tu jî weke hemû kesî. Yanî dibê ku em hemû weke hev in. Em hemû weke hev. Ji bo Filistînê Ji bo Filistînê jî tu cara narabûm. Ha mezina. Go wextê go wextê go wextê go wextê go er qebla Efrînê de weqa kuş Kurd kuştin Filistînê çû destek didawa. Rast e. Ma çima ji bo Filistînê rabûn? Ji bo Filistînê jî milet dengê xwe derdixê dizane ji bo çi ya. Ne go milet ji kulê Filistînê ketiya. Ev ya go ji bo Filistînê jî dengê xwe dikin ji bo go dewlet izin daye. Go zanîbane dewlet ew jî izin nedida dengê xwe ji wê re jî nedikirin. Tamam yanî em mesele ew bû. Te dît dibê. Hevalê Bahûs. Gelî temaşevanê gelî xwişk û birayên hêja. Bi xatirê we mênê di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.